Hunermend Bestame Eyî bi berhemên xwe dixwaze balê bikişîne ziyana mirovan a serxwezayê û serdemê. Ji bo wê jî bi navê Antroposen pêşengehekî vekir. Berhemên vê pêşengehê ji mezet an kelûperên avêtî hatine çêkirin. Têgeha Antroposen yek ji pênasekirina serdema dîrokî a şoreşa senayiyê ku destpêka serdesta mirovahiyê a li ser cîhanê ye. Gelo hunermend çima pêşengeha xwe wiha bi nav kiriye. Ji ber ku ew zaza ye û nikare xwe bi kurmanciyê baş îfade bike, xwe sivtirkî bersiv bide. Wî destnîşan kir him armanca pêşengê him hizra paşxana wê têkçûna ekosîstemê ji xwe re kiriye derd. Dixwaze bi van berheman jî balê bide ziyana li ser xwezayê a ku bi destê mirovan hatiye çêkirin. Bu çağın attıklarını Çopên ku 6 sal berê min berev kirine hene. Dema derketim meşê an çûm seyrangehek ku min erdê çopek didît weka hesin, dar û naylon. Min wan berev dikir. Ji ber ku ew tişt bi destê mirovan hatbûn avêtin. Yani tiştê ku min a dest kirin min wan berev dikir. û bi rêya hunerê min xwest vê gendeliyê li riyê mirovan bixim. Dixwazim bêjim belê ev çop ê me ne. Divê em vê kêmasiyah bivînin. Eyî bawer dike serdema Antroposen beriya şoreşa sanayî di serdema Qeşayê de dest pê kiriye. Hêja gotinê ku şoreşa sanayî rûtkeya herî bilind a serdema Antroposen e. Him afirandina berheman zêde bû, him jî mezext an tiştê avêtî. Bestamî Eyî dibêje ev ji bo sedem ku pirsgirêka qirêjbûna xwezayê dest pê bike. Ew dixwaze tiştên avêtî ê ku xwezayê qirêj dikin, bi rêya hunerê wan veguhere û bi forma nû peyamek bide. bu attıklar hem Dixwazim bêjim belê ev çop ê me ne. Divê em vê kêmasiyah bivînin. Hunermendê Kurd Bestamî Eyî beriya Amedê vê pêşengehê li Stenbol û Enqerê jî li dar xistibû û got dixwaze pêşengeh bibe îlham ji bo parastina xwezayê. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.